Di bangawaziya Abdullah Ocalan de çi hebûn? Daxuyaniya Serokê pkk Abdullah Ocalan ku demeke dirêj e propagandayê wê hatiye kirin, li gel raya giştî hat belavkirin. Daxuyaniya Ocalan ne tiştekî pir surprîz bû. Dewama gotinên wî yên serdemên wî yên destpêkê bû dema ku ew çûyî Tirkiyê. Ocalan carekê jî negotiye Kurdistan. Dema ku endamên Partiya Demê li derve govend digirtin, hin endamên din ên Partiya Demê li hundir li ser piya ji daxuyaniya Ocalan re çepik lê dixistin. Bi îhtimaleke mezin ew bi xwe jî nizanin ka ji bo çi çepik lê didin. Ji ber ku peyam ji serê heta dawiyê daxuyaniyek bû ku Kurdan qebûl nedikir. Ocalan daxwaz kiribû ku pkk ku beriya 45 salan ji bo Kurdistana Yekbûyî serbixwe dest bi xebatê kiribû, Bêyî ku dewletekê serbixwe ya kurdî, xweserî, rêveberiya herêmî an jî tiştekî wekî wê bixwaze xwe fes bike. Ocalan di daxuyaniya xwe de ji bo kurdan tiştek nexwest. Heta di daxuyaniyê de peyva Kurdistan qet derbaz nebû. Navê kurdî jî tenê du caran bi awayekî peywendiyên tirk û kurd bi hev re derbaz bû. Ocalan ku pkk wek rêberê gelê Kurd dide nasîn nikarîbû bibêje Kurdistan, nikarîbû bibêje Kurd, heta wî ji bo Kurdan jî tiştek nexwast. Dewlet Baxçelî navê herî netewperest û tirkperestê dewleta Tirk e, dema ku diaxive navê Kurd bêhtir bi kar tîne. Belkî eger Baxçelî daxuyaniya Ocalan binivîsanda dê ji bo Kurdan bêhtir tişt bixwasta. Ocalan dibêje, piştî salên 1990 Şerê PKK'ê ne pêwîst bû. Axaftina Ocalan de çend xalên sereke hebûn. Yek, jiyana Kurdan bêyî Tirkan ne mimkûn e, pêkvejiyana wan zarûrî ye. Du, modernîteya kapîtalîst dixwaze Kurd û Tirk ji hev veqetîne, divê em li dijî wê derkevin. Sê, dewlet-neteweya cuda, federasyon, xweseriya îdarî, Çandîxwazî ji bo Kurdan ne çareserî ye. Çar, Bila pkk çekên xwe deyne, hemû berpirsyarî li ser min e. Axaftina Ocalan di bingeha xwe de dikare di van çar xalên sereke de bê kurtkirin. Lê tiştekî din ku divê em bi baldarî binxêz bikin ev gotinên Ocalan in. Di salên 1990 de hilweşîna sosyalîzma reel ji ber sedemên hundirîn û çareserkirina înkara nasnameyan li welêt pêşveçûna di azadiya îfadeyê de bûne sedem ku pkk bê wate bimîne û zêde xwe dubare bike. Yanî li gorî Ocalan dewleta Tirk di salên 1990 de azadiya xwe îfadekirinê dest pê kiriye û piştî vê şerê pkk bêwate bûye. Bifikirin ku piştî sala 1990 ji ber pkk 5000 gund hatin valakirin, 17,000 kes di kuştinên kujerên wan ne diyar de hatin kuştin, nêzîkî 50,000 kes wek gerîla û sivîl jiyana xwe ji dest dan. Yanî ev hemû bêwate ne. Li hember vê tenê tiştek heye ku bê gotin, ew jî ev e, Ocalan tiştê tif kirî dialîse. Tu ji bo xwe rêvebirina Kurdan hîç tiştekê naxwazî, tu mafê herî hêsan jî yê zimanê dayikê naxwazî. Nexwe te çima 50,000 kes dane kuştinê? Tu dê çawa hesaba vê bidî? Divê Ocalan û PKK bên darizandin. Bi fermana PKK Partiya Demê Kurd kişand kolanan. Ji bo daxuyaniya Ocalan li Qamişlo û li Silêmaniyê jî ekran danîn. Komên PKK yên ku PKK ew birin ber ekranan li her derê govend girtin, slogan avêtin, tilîlî kişandin. Kom cejnek kir wek ku serkeftinek mezin bi dest xistiye. Lê tiştê ku heye pêşkêşkirina termê 50,000 Kurdan û xebata wan li ser sêniyekê zêrîn ji dewleta Tirk re bû. Tiştê ku heye teslîmiyet e. Gelo PKK di van 40 salan de çi anîn serê vî gelî? Vî gelî zarokên xwe dan, xwîna xwe da, warê xwe da, hêviyên xwe da, lê Apo PKK hîç tiştek neda vî gelî. Peyva Ocalan rêberê gelê Kurd a bo rêberê teslîmkirina Kurdan. Bi îhtimaleke mezin PKK û bikarhênerên medya civakî di mijarên kamuflaj û derewan de bispor in. Ew her tiştî dixemilînin. Ocalan hêj di sala 1999 de li balefirê de got, Ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim. Lê tevî vê gotinê PKK rabû ew wek rêberê gelê Kurd îlan kir. Niha jî di perdeya duyemîna xiyaneta Ocalan de dê vê yekê bikin. Serdema duyemîn qonaxa xiyaneta Apo wê zelal û pak bikin. Dê behsa zekeya Ocalan a ecêb bê kirin. Dê bê gotin ku ew rêberê aştiyê ye. Lê di rastiyê de ev gotin hemû tenê propagandayek û manîpulasyonek e. Di rastiya dîrokê de Ocalan bi rola rêberê teslîmkirina Kurdan tevgeriyaye. Ev ne tiştekî nû ye. Ocalan 40 sal in wek qeyûmek li ser Kurdan hatiye destnîşankirin. Dewlet ji Ocalan ku 40 sal in ew xwedî kiriye û mezin kiriye, niha dixwaze ku ew deynê xwe bidin dewletê. Ocalan jî Kurdên Bakur li ser sêniyekî zêrîn radestî dewleta Tirk kirin. Tiştên ku destpêkê ji bo Ocalan bê gotin ev in, Gelo PKK dê guhdariya Ocalan bike an na? Divê guhdar bike an neke? Em ê paşê bersiva wan bidin.